Dîmenê nameya destpêkê ya ji girtîgehê, belgeya mirinê û alavên şexsî yên yek ji kadroyên pêşengên Tevgera Azadiya Kurdistanê Mihemed Xeyrî Durmuş yekem car hat weşandin. Nameya ku Xeyrî Durmuş daniye ya destpêkê bû ku beriya 46 salan ji girtîgehê ji bo malbata xwe nivîsandibû gotibû, Di nava vê têkoşînê de bi hezaran şoreşgerî îro al hildane. Li dijî zilma dewletê têkoşîn dimeşînin, em jî di nava vê têkoşînê de ne. Nameya ku yek ji sembolên berxwedana Rojiya Mirinê ya mezin a 14 Tîrmehê û yek ji kadroyên pêşengên Tevgera Azadiyê ya Kurd Mihemed Heyrî Durmuş ku beriya 46 salan hat girtin ji Girtîgeha Leşkerî ya Amedê ji malbata xwe re şand. Yekem car ji aliyê Ajansa ANF'ê bi rêya giştî re hat parvekirin. Name têkildarî rojên destpêkê yên Durmuş ên li girtîgehê û feraseta wî ya têkoşînê agahiyên girîng dide. Tê gotin, dîmenên hatine qeydkirin di sala 1991ê de piştî ku gora şehîd Heyrî Durmuş hat çêkirin hatiye qeydkirin. Name û dîmenên ji arşîfa malbatê yên piştî bi dehan salan yekem car hatin weşandin. Têkildarî jiyana şehîd Hayrî Durmuş pêvajoya girtîgehê û bandora li ser hafîzeya malbatê belgeyek girîng û dîrokî pêşkêş dike. Nameya şehîd Hayrî Durmuş bi vî rengî ye. Bavo, ez beriya demekê hatim girtin. Demekê di bin çavan de mam piştre jî hatim girtin. Niha li Girtîgeha Leşkerî ya Diyarbekirê me. Ji ber ku hûn ê mereq bikin, min xwest rewşa xwe ji we re ragihînim. Hûn çawa pêşwazî dikin hûn zanin. Min berê jî timî digot, ev têkoşînek e, di nav de her tişt heye. Min her tişt da ber çavê xwe û tevlî vê têkoşînê bûm. Zilm û mêtingeriya ku îro li şoreşgeran û li tevahiya gel tê kirin zilmeke neheq e. Di nava vê têkoşînê de bi hezaran şoreşgerî îro al hildan û li dijî zilma dewletê têkoşînê dimeşîne. Gelek hevalên min ên hêja di vê têkoşînê de jiyana xwe ji dest dan. Lê belê çi mirina wan çi jî zindîkirina bi sedan şoreşgeran û welatparêzan nikare me xemgîn bike û serî li me bide tewandin. Em li çiyê jî bin, li zindanan jî bin, li deştê jî bin, di nav şert û mercên herî nebaş jî de bin. Em ê li dijî zilma mêtîngeriya Tirk her tim li ber xwe bidin û em mecbûrê vê ne. Ji bo min xema nexwin. Qedera min û ya bi sedan hevalên min ên qehreman yek e. Di oxira vê rastiyê de hem gelê me, hem jî bi sedan şoreşger û welatparêzên li zindanê wê zor û zehmetiyan bibînin. Lê belê baweriya me tam e ku ev zor û zehmetî wê teqez bi dawî bibe û em ê azad bibin. Nameyê ji min re nenivîsin. Bila xwişk û birayên min jî nenivîsin. Di nav şert û mercên nebaş ên hewayê de ji bo dîtina min neyên vê derê. Bi taybet bila dayika min qet neyê.